وەکو هەرجار ji karê pêşîniyê Serok Mesûd Barzanî ku cejnan di nava pêşmergeyan de li eniyên şer de pîroz bike û bi pêşmergeyan re kêfxweşî û xemên wan parve bike. Duyemîn roja cejna Ramazana pîroz roja çarşemê. Serok Mesûd Barzanî bi mebesta cejn pîrozkirinê û rewş pirsînê serdana hêzên pêşmerge yên li eniyên xazir kir. Di wê serdanê de Serok Barzanî pîrozbahiya cejnê li hemû pêşmergeyên qehreman û lehengên Kurdistanê kir û her wiha li rewşa pêşmergeyên li sengeran de pirsî. Serok Barzanî di hevdîtina li gel pêşmerge û fermandayan de amaje bi xwaragirî û qurbanîdana hêzên pêşmerge da û silav ji bo giyanê pak yên wan pêşmergeyên qehreman re şand ku di beravaniya li rometa gel û niştîman de xwekirin cangoriya xaka pîroz û şehîd bûn. Em söz didin. Xwedayê dilûfar. Wara Kurdistan. Laliyekê din fermander Mesûd Barzanî di heyema seradanekê de di nava pêşmergeyên Kurdistanê de seradana hêzên pêşmergeyên leşkerê roj li navçeya Eyn Ewês ya Sînûrî kir. Bi wê seradanê hêzên pêşmergeyên leşkerê roj bi germahî pêşwazî li Barzanî kir û kêfxweşiya xwe bi seradanê derbirand û hin gotin û helbest jê re hatin pêşkêş kirin. Di her cejnekê de be Serok Mesûd Barzanî ji ber ku xwe dibîne pêşmerge, cejnan di nava pêşmergeyan de pîroz dike. Di heman şûpandina reça Serok, fermandeyên leşkerî yên ciwan jî pîrozbahiyê li eniyên şer de dikin û morala pêşmergeyan bihêz dikin û bilind dikin.